Belê temaşevanên hêja, bînerên ezîz di bernama sernamê di beşa duyem dîsan pêşberî we ne. Berî navberê me ji Kekê Îsa me qesîdek guhdar kir. Elî Rabe heta kengî Seyid Elî Findikî. Xweda jê razî be, rehm û razîbûna Xweda jî ser Seyda Seyid Elî Findikî be înşallah. Mamoste dîsan vegerin ser helbestê. Bi rastî helbestê ku hûn dixwînin mijar pir fireh in. Ji xwe ku mirov ser wana biaxive her yekê bername kendike jê. Belê bi kurtayî diçin ev bila dîsa were be. Em dixwazin ji we helbestekê guhdar bikin. Piştre min ser biaxivin inşallah. Kerem bikin. Me vî helbestê ser tefrîqa ummetê çêkiriye. Fitna zeman tefrîqa ye, emelekî pir xeta ye. Yekîtî ji boy Xweda ye, em bibin yek birahê min. Bê yekîtî kufir naçe. Em bibin yek nebin perçe. Neyarê me qizil xaç e. Em bibin yek birahê min. Bibin tulayê dîwarek. Wekî bedena însanek. Bibin yek roh û yek canek. Em bibin yek birahê min. Xweda yek e qubla me yek, bi jimarî em in gelek. Gelek em jî tev bibin yek, em bibin yek birahê min. Ji ber ku em nebûne yek, kafir bi me dikin henek. Me dikujin tev yek bi yek, em bibin yek birahê min. Ez refîq im qurbana Heq, nefs û şeytana bikin terk, bela nebin tev bibin yek, Em bibin yek birahê min. Birahê min, birahê min, hûn in hem roh û canê min. Vê fitneyê ji nav me rakin, dest bidin hev birahê min, birahê min. Xwedê ji we razî be înşallah. Saet xweş malê ava Xweda ji we razî be. Xwedê ji we razî be înşallah. Em bibin yek birayê min. Belê. Bi rastî birîna giran e. Belê. Yani tefrîqa hevketin, ji hevketin. Yani en ago ümmetê jê kişandiye, birîna go ümmetê jê kişandiye, cerîha go bi xwîne û hîn ji xwîn jê diherike. Ev birîn e. Yanî ji ji salan, sedsalan heta niha were ye. Kerem kin fitna zeman tefrîqa ye. Belê. Emelekî pir xeta ye, yekîtî ji bo Xweda ye. Em bibin yek birayê min. Yekîtî ji bo Xweda ye. Yanî ji bo Xweda Em bibin yek, Xweda jî ji me yekîtî dixwaze. Gerçekten îro pey ewkê de zaten hinek vegotine. Îro derdê mezin di nav ummetê de ne sayî ye, ne quwet e, tefrîqa ye. Îro çawa ku Xwedê û Resûlê wî ji me re dibêjin hetanî ku hûn ji hev û du his nekin hûn naçin cinetê. Hetanî hûn îman heta hûn ji hev û du his nekin we îman naniye. Hetanî ku hûn îman jî neynin hûn naçin cinetê. Em fetkirin emrê Xweda tev me bi alî yekîtiyê ve dide û îro Li her derê dinyayê, hele li Orta Doğuyê a îro em dibînin li Yemenê, li Misrê, li Iraqê, li Sûriye derdê ummetê ne bêquwetî ye. Derdê ummetê tefrîqa ye. Derdê ummetê ji bo ku yekîtiyê ummetê tune ye. Îro kufir jî li me xelebe ye. Yanî hizkirin wextê ji nav ummetê derket û tefrîqa kete navê tabî ev jî û dek û dolabê kufrê ne ev jî ji ber xwe de nehatine ew kirin îca înşallah me bi wî niyetê ku. Qîrînekî em ji misilmane re bibin ji bo hî yekîtiyê belkî înşallah feydê wî bide me nivîsandin Xwedê ji we razî be înşallah. Xwedayê Teala di Qur'ana pîroz dîsa estaizu billah dibê İnnemel mu'minune ixwetun faslihu beyne axweyke wettaqullahe leallekum turhamun hege hûn dixwazin ku rehmê we bibê hûn birayê hev in li hev rehmê bikin. Faslihu beyne axweyke nav hevdû jî rast bikin. Îro wexta em li yani coğrafya erdnîgariya İslamê mezin in û li Rojhilata Navîn wekî li kûdekê Müslüman hebû xwîna wan dir. Wek ku we kerem kir ev ya ne ji yanî hejmara kêmasî ye. Qur'ana pîroz dîsa dibe gelek miletên ku hejmara wan kêm zêdeyî zora wan kesê ku hejmara wan pir biriye. Ji bo yekîtî hebûye. Ji bo ku yekîtî hebû. Ji bo ku dilê wan bi hev re bû. Ji bo ku ji bo Xweda bûm. Yanî li gor dor wê biratiyê ji bo ku diçûn dihatin kesekê nikarî bi tefrîqa tê xista nav wan de. Belê wexta ku têyî merov xetê hev dayê, merov kêmasiyê hev dayê, merov tiştê biçûk ji hev re bike mehne yanî pênc tilî ne yek heta her kes bibe yek. Û kesê ku bê guneh bê qusûr ji xwe tune însan beşer e xetayê wî hebin. Got meriv di di çizixiya îmanê baweriyê de be, meriv di sînora baweriyê derneyê miro miro hevdu efû bike, miro li hevdu werê, miro ew neqeba germaniyê têxe neqeba hevdu. Sarbûn zaten heye, dûrketin zaten heye, tefrîqa heye ji xwe. Dîsa tê di mîsala Qur'ana pîroz dibe, wexta mîsala mumîna di kel bunyanin mersûs. Dûvin ji xwe ev yekîtî di çarîna siya di we got bibin wek tuxlayê dîwarek. Wekî bedena însanek. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem ji me re wî tavsiye dibibin bedenek. Dibe wextê pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem mumînan tarîf dike destê xwe di nav hev de derbas dike wekî bedenê însanek. Belê. Wekî tulayê dîwarek. Yani wexta goyî mirov her yekî ezayê bedenekî bi mirov hev dêşe. Belê. Çawa dibe li şerqê histirînek biçikê piyê birayê te yê Musulman Ê xerbê pê neêşî dibe tam îman neaniye. Ev tev berê me didî yekîtiyê, dide aqûbetê, dide biratiyê. Belê. Xwedê ji we razî be înşallah. Seydayê Bediuzzeman Seîd Nûrsî rehm û razîbûna xwe danê be derheqê vêna de ji xwe wê jî dîsa di kîjan çarînê de we behs kirî yek li ser Xweda yek e, qibla me yek, bi jimarî em in gelek. Di vir de Seyda Bediuzzeman dibêje Xweda Xwedayê me yek e, Qur'ana me yek e, pêxemberê me yek e, yek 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 bi hezara yek. Yani tiştê ku me dikînin cem hev, tiştê ku me ro dikin yek, di İslama pîroz de, di Qur'ana pîroz de pir in. Di wir de çi ji me re dikeve ku mirov xwe bi wan bigire. Bibe yek. Eh. Belê. Mero xwe van bigire bibe yek. Yekîtî çê bi go yekîtî çê bibe derdê me ê derman bibin. Ê birînê me merhem bibin. Ev nexweşiya nav ümmetê jî ji xwe ê rabe. Ji ber ku em nebûne yek. Belê. Kufir bi me dikin henek. Belê. Me dikujin tem yek bi yek. Yanî ev tev em xeta gerek li baxo bibînin. Yanî wextê ku ev tabî ji xwe teqdîrê îlahî ye ama îro wextê ku guc û quwetê te hebî kafir jî bi te nikaribe. Bi te nikaribe ew jî hesabê xwe gorî wî dike. Îro ji bo ku em bela ne ne yek in dibînî îro li Misrê, li Sûriye, li Iraqê, li Kur li her derê. Li ku derê Müslüman hebe li wir xwîna wan dirje. Li ku derê Müslüman ki hebe xwînê wî dirje ji bo ku ne yek. Ji bo ku ne yek, ji bo ku serev naxeydin. Ji bo ku dilê me serev ji xwe heta derecekê dilê yekê dêşe, ne ku naêşe. Ama ew bi dilê êşîn bi şeklî dêşe. Ne bes e, ew dilêşandin tenê ne bes e. Ne bes e, bi şeklî dêşe. Yanî mesela dilê min dêşe belê ez jî fitnê gûr dikim. Dilê min dêşe belê ez jî tefrîqeyê zêde dikim. Dilê min dêşe belê ez jî el têla kafira dixim. Ew ji xwe dixwazin me ji hev dûr bixin. Yani wexta ku ez xetayê birayê xwe Müslüman ez bi ziman bînim û ez bikim beyraq û ale vêya ê min bêtir ji hev dûr bixe. Yanî xetê wî hey ma ê me hîştine qey. Peki ez dewamlê ez vê dibêjim kî wextê ku em ji bo rizayê Xwedê em bi dînê Xwedê me girtibî zaten em nikarin giştî yanî îro însanê ku em li mêj dikin, em rojî digirin, em zekat didin ji bo dinyayê xwe em hinek bi îslamê digirin. Yanî wextê ku gerçek ji bo rizayê Xwedê em bi îslamê bigirin, ne ji bo yî ku em dinyayê xwe pê îdame bikin, zaten ji yekîtî û pêştir tu çarê kesî tune ye. Yanî bê yekîtî û pêştir çarê tu însanan. Wextê ku ne li dorê Quranê ne cive û ne be yek, zaten îro ev musîbet serê muslimanan ne mimkun e here jî yanî. Ama Xwedê Teala me tevan ji rûyê heq şaş neke û ji yekîtiyê ji rûyê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem şaş neke û serî sabît bihêle. Îro gerçekten derdê ummetê mezin tefrîqa ye û fitnê fitnê ku kufir bîlerek xistiye nav ummetê ji hevûdu perçe kiriye. Îcar Xwedayê Teala li dor Quranê, dor sunnetê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem me tevan bigihîjîne hev û du yekîtî çêke ji me temam Mislimanan re înşallah. Ji bo ku Misliman bawermend bi hev da ketine û bi hev ketine û ji bo ku bûne perçe perçe ji ber wêna kafir ji bîr kirine. Yanî neyarê xwe dijminê xwe ji paş ve ew derba li me dixe li ummetê dixe me berê xwe ji bo ku me daye hevdû Qizil Xaçê unutmuş. Em Qizil Xaç ji bîr kiriye. Belê. Neyarê me yê mezin Qizil Xaç e em bi hev û dû dikevin. Yani me li vir ew kê di dua de gotiye yani bê yekîtî kufur naçe. Kesê hemberî dîn, kesê hemberî Xweda, kesê hemberî Quranê navê wî çi bi, rengê wî çi bi, zimanê wî çi be. Yani simge Qizil Haç simgek e. Ji xwe ev neyarê İslamê ev in. Yani rengê wî, zimanê wî dixwaze bila bavê min be. Yani ferq nake, cuda nabe. Ama bira kî ye? Bira ew kesê ku bawermend e, ku gotibe Xweda yek e, Muhammed aleyhisselatu vesselam pêxemberê Xweda ye û Quran ji xwe re kitab neqandibe û rê Îslam ji xwe re neqandibe. Ew rengê wî çi reng bi? Dixwaze bila reş bi, dixwaze bila spî bi, dixwaze bila gewr bi, dixwaze çi reng bi, ziman jî çi reng bi. Mero birayê hev e. Xweda em kirine bira û ji bo Xweda divê em roj bi roj bêtir Em li biratiyê xwedî derên, roj bi roj bêtir em qîmeta yekîtiyê bêtir zanibin. Îro ev manzara ku li ber çavê me ye li li çar terefê cîhanê, ji xwe vêna vê dersê dide me. Ku mirov ser biş yanî bişixule, bifikire, yanî yanî tiştekî pir êşek mezin e ji xwe vê ya. Ja em bên xweda yekîtiya Ümmetê çêke. Amin inşallah. Li dora beyreqa la ilahe illallah, dora ala la ilahe illallah, li dû pêxember Muhammed aleyhissalatu vesselam û dû kitaba pirtûka muqeddesa pîroz Qur'ana Kerîm Xweda yekîtiya bawermenda yekîtiya ümmetê çêke û bi Müslümana re kesê Müslüman û ne Müslüman Serfirazî û xelasiya tevî mezlûma bi Müslümana inşallah bi ümmetê re çêke inşallah. Amin inşallah. Belê. Xwedê ji we razî be inşallah. Me teva inşallah. Dixwaze em li Kekî Îsa guhdar bikin wext çê bibe em dîsa karin çend galgala. Lê Xwedê ji we razî be inşallah. Bê heylê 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 heyla ax Le Emîne digot taqîba wesîla Gulê xanê xwe yê korê li min û çav rijiyayê ax. Li heyanê rojekê em sabê li dinyayê ticar îşticare kula kuştiyê newala Qeremûsê li cinazê ber merkeza Silîvana bêxwê giran e ji dilê me dernayê. Bê heylê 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 heyla ax Lê mîna digot taqîma wesîla Gulî xanê xwe karên min ve çav rijayê ax. Ax li şerekê li me çêbo li newala Qeremûsê li kanîka Temola Şêreşo li satarê Şê Miheme xwe re beno şergiran heta dora Hilêliyê Ax bira kula Xwedê bi kulme bikeve devderê Smaîlê biro li qewmê xayîn li îro çend ku çend roj e li pey berxê mala bavê min re bira Xwedê bûye îxbarçiyê Axê. Xeberekî daye merkeza Silîvana, têlekî daye yedinî qal ortiya Diyarbekir. Ez saet çarê şevê bişûda tivana xwe dê vî eskerê giran. Li ketiye newala Qeremûsê, kanîka Temo Aşê Reşo, li satarê Şê Miheme, seriya Qoca heta dora Hilêliyê. Ax! Wele şade şirûdê berxê mala bavê me evdana Xwedê li dinyayê gelek hene li çarşiya Qamişnûkê li xeta Firingsawa sade dike Ax ale digo em ê li van peya dinêre fena cotikî zabitê Hemêdiyê Ax Bi saliqdanê xelqê roja şerê newala Qeremûsê li qedera bekçiyê Bismilê li ser birxê mala bavê min re mela Xwedê kirine zor destiyê axê hey hey. Bê heylê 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 heyla ax Li Emîna digot taqîma wesîla Gulî xanê xwe korê li min û çav rijiyayê ax Li hetanê em sax bin li dinyayê em ê bibên lûlika xweş lûlika. Gelî xelqa wan bala xwe bidê heta îro ecêba wayê giran kesê bi çavê serê xwe nediye le çawa zava rabe bûra bide ber tevê mîtralosa axir makîna xwe re bino bê xwediyê tometîka ax wele gava li ber xê mala bavê me evdala xwedê dibû pêsir tengî Le vir a ji wan re derkete hewara û nis û Evdirhme qewmê çiyê gurê dax û çiya ax gelî xelqa ji we re son bixwim le fina her çê bi şevê li wê xwe bavê de ser ku dika axê hey hey. Bê heylê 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 heyla Li Emîna digot taqîma wesîla Gulî xanê xwe yê korê li min û çav rijiyayê ax Wele bejna Elî û mamê van torna zirabe tak rihana carça Le xwe re bino hêşîn dike wîro serê hemû tata ax Le xwezî ci xêrê xweziyê di Xwedê re ca bigî sara cem dî ji xwenga wera nata ax Wele gava li ser egîtê mala bavê min re bila Xwedê dibû pêsir tengî ax Wele bira ji wan re bata hewara Ûnis û Evdirma li qewmê çê kurê serê dax û çiya ax li gelî xelqa ji we re son bixwim li fena ê gurê sifatê wê xwe bavê da ser mirata axê. Bê heylê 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 heyla ax Li Emîna digot taqîma wesîla Gulî xanê xwe korê li min û çav rijiyayê ax Li şerekê li me çêba li newala Qeremûsê li kanîka Temola Şêreşo seriya Qoca heta dora Hilêliyê şergirane roka înê. Bira kula Xwedê bi kul me bikeve, Devderê Simayîlê biro Sebriyê Hecî Yûsif Şeşpayê Emînê Zînê Ax wele çawa li ser berxê mala bavê min re bena Xwedê îro bûne îxbar çîne Ax le têlikî dane ye din jî qol ortiya diyar bike xeberekî dane merkeza bê Farqînê Ax Saet çarê şevê bi şûda evê eskerê gira ketiye newala Qeremûsê û kanîka temo li aşê reşo li ser mirxê mala bavê min re bena Xwedê girtine kozik û kemîne Têyê vana xwem tê Xelîlê mala Nasir peyakî çav bixwîne Li destê xwe davêje nîvê tivingê ji destê cendirma jî dikişîne Bi sê denga li birxê mala Elî dikir gazî Li digo law ne ji wî eskerê giran be ti felat û mikûna we ji destê me tinîne Wele birxê mala Elî ti tan û niçê mêra li binê çengê xwe nedîne Bi sê denga li birxê mala Nêsir dikirin gazî. Digo law em ê mehkûm e firarê di tirş û talanê bavê te li pêşiya me tinîne. Wele çavê xwe dê ser nîşana mîrata Modoliyê li dermekê davêje li beş û bala Xelîlê mala Nasir dixîne li te bala xwe bide xweyna sor bi ser şabik û şalwarê felemez kostenga sihedê da dirijîne. Em ê ramê bi destê bûdinê bigre xwe birin lavirê keyalerê Silîvana. Em ê bêje elbextê û Xwedê ketime qisûrkê egîtê mala bavê min re bina Xwedê be qisûra wan nenêrê. Li ketine ebra xerîb û li nas gelo rê nedîne. Wele gava li peyayê mala bavê min re bina Xwedê dibû pêsîr tengî. Bira ji wara vata hewara û nûsa Evdilma qewmê çê gurê serê da xûçiya. Berxê bavê min la wele nayê nabe berxê bavê min o bigo bîle nabe. Li heyarê xwezî ji xwezê xwezî di xwedê di xêra di xwedê ra. Li gava li birxê mala bavê min re bina Xwedê dibû pê sîrtengî û axê. Saet xweş malî ava Xweda ji we razî be. Hatin dawiya bernama xwe dema me qediya. Bernama xwe bigirin Xweda ji we razî be malî ava. Em neşkenandin. Xwedê ji we jî razî be înşallah. İnşallah Xwedê Xêr inşallah pêş de qismet bibe Xweda bike nasîb. Em dîsa em dixwazin we bikin mêvan. İnşallah. İnşallah inşallah. Belê temaşevanên ezîz bînerên hêja em îro jî hatin dawiya sernamê heta sernamekî di bimîn di xêr û xweşiyê de. Xêr û xweşî û şahî her tim bila pehra we be. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.